Piştî pêşangehên sala 2019 yekemîn pêşangeha li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li Diyarbekirê di navbera 3 Adarê û 3 Nîsanê de hat darxistin. Pêşangeh li gel bergiriyên pandemiyê û rewşa nebaşiya aboriya piyasayê birêve çû. Beşdarên pêşangehê jî anî ziman ku li darxistina pêşangehê erênî û girîng dibînin. Lê bandorên nebûyîna hêza aboriya welatiyan jî hês dikin. Barış gösterîşit lê baxçe û daran difroşe. Mihemed Elî Turan jî têlên sênckirina zeviyan. Her du beşdarên pêşangehê û gelek beşdarên ku behsa rewşa pêşangehê dikirin, ragihandin ku piştî 2 salan li darxistina pêşangehê baş e. Lê kirîn û firotina li pêşangehê wek salên borî nîne. Valla şitil tê firotanê ama ne weka hergav. İsal ji ber ku hê hewa cemî diye, hê ku baş mesela germ nebiye millet hinkî wisa ditirsek ji sendenê ra yanî wisa tişeka wisa pir zêde muazzam em bêjin pir nîne. Ama li gorî berê hinkî daha kêm e yanî. Em qet hatiş nekin jî feydayê ji me re heye. Çimkî milletê me naz neke me naz dike. 10 sale em îşê têlat dikin. Nava vî 10 salê da son 2 salê me em perîşanin. Manlayê firotan. Fiyez ji ber ku zêde dibe, milleta me jî ji ber ku yetersiz tê perê wan nikarin bexşê xwe çêkin. Fuar 2 salê qapalî bû. Ji ber pandemiyê. Fuara me vebû em kêfxweş bûn, me jî hat me standa xwe vekir, ama fuara me zêde qelebalix nine. Ji ber pandemiyê dîza ji viyara jî şikir. Di yekem pêşangeha sala 2021 da welatî jî ji bo pêwîstiyê xwe li pêşangehê serdan kirin. Botan Karadeniz cotkar e û wî jî gazincê xwe wek gişt cotkarên ku ji bo makîne û berhema bikirin hatûn pêşangehê wiha bilêv kir. Fiyat pir zêde ne. Pir zêde ne û kriz e. Mer nikare tişkî bistîne. Mesela ihtiyacê me motor kî heye em ê bistînin, pir giran tên ji me re. Em her sal krediya dikişînin. Deynê me yê krediya tê, em krediya qapat kir. Çiftçi öğretmiş dike ama kazanca wî tune. Kazanç tune tev gider e. Gider para ama gelir çiftçiye tune. Em dixwazin dest bavin vî îşê qene çiftçi mağdur nevînin. Banka haciz name ser malê wan. Wisa tên malê wan, motorên wan dixin binê hicizê, motorên wan divin. Yekemîn pêşangeha 2021 li Diyarbekirê xilas bû. Lê ger ku guherîn çê nebe dê 10 pêşangehên din jî di nav sala 2021 da li Diyarbekirê bên darxistin. Siddiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.